Xelkê Kobanê got, Ma çiyê me ji xelkê Amûdê kêmtir e? Ma ew dikarin cîhazê nefesê çêbikin, em ê çima nikaribin çêbikin? Xelkê Amûdê yan êdî hişyar bin, Kobaniyan jî dest pê kirine ku wan cîhazên nefesê çêbikin. Sê xortên Kobanî, Cengîn, Elî û Enwer, dîtin ku li bajarê wan amûrên nefesê kêm in, rabûn cîhazek çêkirin. Ew cîhaz hûn ê niha bibînin di nava hefteyekê de ji aliyê wan her sê ciwanan ve hatiye çêkirin. Desteya Tenduristî li Kobanê jî dibêje cîhazê ku wan çêkiriye niha 70% kar dike yanî wê fêdeya wê hebe, wê wezîfeya xwe bibîne. Lê pêwîstiya wan her sê xortan ji bo ku 100% cîhaz temam bibe bi hinek perçeyan hene, ew perçe jî li Kobanê peyda nabin. Ji ber vê yekê daxwaza wan, hêviya wan ew e ku hinek ji wan re bibin alîkar, ew perçeyên ku kêm in ji derve ji bo wan werin şandin, ji bo ku ev cîhaz 100% bikarebe bi wezîfeya xwe rabe. Hûn dibînin ev jî cîhazên ku wan her sê xortên Kobanî çêkirine. Ez hevalê xwe hevalê min Elî, hevalê Enwer. Me tev hev re fikra sistemek me got em çê bikin karekî, karekî îslamî ye, karekî dikaribin çê bikin xizmetekî milet bikin ji bo milet. Me divabû cihazek me çêkir tenefus sînaî yanî tiştê dest me de heyî me çêkirin yanî parçeyê dest me de heyî yanî parçe yanî tiştê kêm in. Kêmasî hene, em nave tune ne, kêmasî me hene. Tiştine kêm in ew bajar nedatine dîn, tiştê dest me dawetî dîn, derfeta me hebû me va çêkir, derfet hebe belkî em hîn tiştekî pir xweştir çêbikin jî. Ji te me no anî ganda vê merhelê, kemî bê, kemî eyar kene, tiştine dest me em xwe ne eyar bikin. Yanî eyarê kêm, zêde, merhelê betî, serî em xwe ne çêbikin, hîn tiştine dest me ne em xwe ne çêbikin. Bes me dihat em hîn tiştekî ji vî xweştir û vî çêtir çêbikin. Tenê em vir nesekine. Em hîn tiştine ji cê xweştir û cê hevsî yanî derfeta me bû. Hîn derfet hebe em hîn xweş bikin, hîn çêbikin. Xelkê Amûdê xwe aciz nekin, bi rastî ev cîhazê ku li Kobanî hatiye çêkirin hinekî jî yê we baştir û profesyoneltir e. Hûn jî xwe bişidînin, yekî jî yê Kobanî baştir çêbikin.